Rewşa nûke bi taybetî jî van daxuyaniyên Rêberê Bilind yê Komara Îslamî ya Îranê digel Berêz Hikmet Şehrûr şirovekarê siyasî ku dê ji Beyrûtê payekê rasta xwe digel me de be. Berêz Hikmet gelek spas ku hûn digel me de ne. Axiftina Rêberê Komara Îslamî ya Îranê ez dest pê bikim. Dibêje dê muqaweme bimînit û dê bi ser jî kevit. Mebesta wana çi ye? Dê bi çi awayekî bimînit û dê li kîrê ser kevit? Navê Xwedê mezin û dilovan. Silav ji bo we temaşevanê Kurdistan 24. Eşkere ye bi rastî dever niha di rewşeke gelekî aloz de derbas dibin mihwerê muqaweme û mihwerê Sihyo Amerîkî ku nakokî di navbera wan de heye tu mihwerekî navend di navbera wan de niye. Dema ku Xamînaî behsa wê yekê dike ku dê şoreş heta niha berdewam e, ev ya rastiyeke bi rastî li ser erdê heye. Wî behsa muqawemeyê kir ku ew muqaweme rast derbeyeke mezin xwariye çi li Sûriyê ku ziyaneke gelekî mezin dîtê yan jî li Lubnanê jî lê bergiriya muqawemeyê heta niha jî berdewam e wek hûn dizanin ew wisa dibêje. Ev yek jî tê çawa tê çareserkirin dema ku rêberê bilindê Îranê vê yekê dibêje ji bo ku moralê çekdarên muqawemeyê bilind bike. Rast e muqawemeya Îslamî li deverê ziyaneke mezin dîtiye lê wan jî derbeyên mezin li Îsraîliyê kiriye. Ez dikarim bêjim muqaweme bi ser ket, Îsraîl jî bin ket. Ez dikarim bi vê yekê bêjin Îsraîl çi kiriye? Îsraîl welatiyên sivîl kiriye armanc, komelgehên sivîlan kiriye armanc, li ser erdê tiştek nekiriye, nikarîbû derbasî nava Lubnanê bûye. Muqaweme bi ser ket êm ez dibêjim. Ez welat welat vê re biçim. Taybetî jî Sûriyê pêşbîniya çi tête kirin? Bêje desthilatdariya desthilata nûke ya Sûriyê ya berdewam nabe. Dê çi bikit Îran ji bo ku ew desthilat berdewam nebe? Yan jî bi tenê ev axiftineke ku ji bo dijatiya wan a dijatiya wan aliyên ku piştevaniya wan a dikin weke Tirkiyê. Ez di wê baweriyê de me piştî ku ketina rejîma Beşar el-Esed niha Sûriye li cihekî din e bi rastî. Wek hûn dizanin heger Sûriye heger heger Sûriye li dijî Îranê bikeve herî kêm dibêje dewleteke Sûriya yekgirtî ava bike. Niha Sûriye di rewşeke gelekî aloz de ye. Îsraîl 2000 kîlometr Di destê cerestê Îsraîlê de bi rastî hemû jî cihên stratejî ne wekû Çiyayê Şêx li Quneytre, Tirkiye beşek di destê Tirkiyê de ye di bin dagîrkeriya Tirkiyê de ye. Amerîka wek hûn dizanin hinek beşên Sûriyê dagîr kiriye. Niha Kurd li Sûriyê dixwazin keyaneke taybet li nava Sûriyê çi rêveberiya xweser be yan jî dewleteke serbixwe be. Niha Sûriye 15 15 parêzgehên mezin in. Ez dikarim bêjim ku rejîma bê ya Sûriyê wê çawa bi gelo heger dem dirêj bibe wê Sûriyê berev tariyê ve biçe, Sûriyê berev perçebûnê ve biçe yan jî şerê navxweyî ve biçe. Heger dewleta navendî li Sûriyê dewleteke baş û sîstemeke baş ava bike ku tevahiya Ku tevahiya pêkhatiyan biparêze wê demê wê Sûriyê çareserî lê çêbibe. Lê ez ne di wê bawerî de me ku wê Sûriyê careke din bikeve mihwera muqawemê. Îranê dê çi bit Sûriyê? Yanî dê şerê Desteya Tehrîrê Şam rêka grûpên çekdarî bi taybetî jî bereya muqawemê bikin, firêkirina di nava Sûriyê de, Hizbullah dê çite di nava Sûriyê de an jî dê çi bikin? Pêşbîniya çi tête kirin? Na ez ne di wê baweriyê de me ku wê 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 şer çêbibe yan na ji ber ku her du alî jî ne di berjewendiya wan ne Îran ne ji berjewendiya Îran ku ku dijminatiya gelê Sûriyê bike yan hikûmeta yê heger çi hikûmet e bi rastî gelek hikûmetên tundrew hene ji hikûmeta niha ya Sûriyê jî lê lê Îran tiştekî wisa nekir ji ber ku berjewendiya ê wê yekê naxwaze ku ku li dijminatiya xelkê Sûriyê bike. Hikûmeta Sûriyê jî ne ji berjewendiya wê be şer şer ne tenê li gel Îranê ji ber ku ev şer wê bi şerekî mezhebî be li nava Sûriyê. Ji bo wê yekê wê Iraq jî di wê yekê di wê navê de bimîne. Wê Iraq jî şermezar bibe di wê yekê. Ne hikûmeta Sûriyê ya niha dixwaze şerê Îranê bike, beramber jî Îran naxwaze hikûmeta ne ya Sûriyê şerê wê bike. Lê lê wek hûn dizanin di navbera her du aliyan de alozî heye. Her du her du alî jî niha kar dikin ji bo ku aloziyên xwe kêm bikin, nakokiyên xwe kêm bikin. Heger seqayê di nava Sûriyê de ku heger di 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 rûyê rûyê Ixwan Muslîmîn bibe, heger Ixwan Muslîmîn be, heger ew arasteye be, wê bi rastî wê nerînê wan wê Îranê nêzîkî hev be. Lê heger wan aliyên tundrewên din bin na Îran wê li dijî wê yekê be. Wek hûn dizanin niha Ixwan Muslîmîn û Îran nêzîkbûn di navbera wan de heye. Lê heta niha jî nexuyayî bê çi bibe. Bes yanî Îranê pê nexweş e Tirkiyê di nava Sûriyê de heye. Ji ber hindê dijatiya desthilata nû dike yan jî merema wê çi ye? Belê, Îran dixwaze ji Sûriyê dixwaze pêwendiyê wê li gel Sûriyê hebe, dixwaze ew jî di nava mehwera muqaweme de be. Ev stratejiyeke Îranê ye û eşkere ye û zelal e, zelal e. A Îran dixwaze vê projeya xwe berdewam bike tevî ku ziyanê giyandiye. Îran dixwaze muqawemeya Îslamî berdewam be di êrîşkirina ser Îsraîlê de. Tirkiye Tirkiye niha destê wê di lawazkirina Sûriyê de hebû. Tirkiye wek hûn dizanin beşek ji Sûriyê di bin destê Tirkiyê de ye. Dixwaze şerê şerê navxweyî di navbera Kurd û hikûmeta nû ya Sûriyê de çêbibe bi rastî. Li aliyê li aliyê din jî Îsraîl jî dixwaze Sûriyê lawaz bibe lawaz bibe. Niha niha Îsraîl û Tirkiye dixwazin Sûriyê dabeş bibe, her yek û beşekî ji xwe re bibe. Naxwazin naxwazin dewleta Sûriyê bibe dewleteke bihêz. Ne ji berjewendiya ne Tirkiyeyê ye û ne ji berjewendiya Îsraîlê ye. Wek hûn dizanin ev yek eşkere ye. Ez behsa Lubnanê bikim, taybetî jî şerê di nêvbera Hizbullah Lubnanî û Îsraîlê di nava agirbestê de ye, lê pêşbînî çi tête kirin? Ev agirbeste di berjewendiya wan de ye, bi taybetî jî xelkê Lubnanê. Îran dê çi bike? Dê berdewamiyê hewl bide di nêvbera Hizbullah û Îsraîlê ev agirbeste hebe yan jî dê ew ê têk bidin, şer hebe ji aliyê muqawemeyê ve? Pirseke gelekî giring e bi rastî. Ji ber ku xelkê Libnanê niha beriya şer jî du perçe bûn. Bin agirbest 60 roj e, 28 roj mane jî. Muqaweme ragihand ragihand hemû berpirsên muqawemê behsa wê yekê dikirin ku ku 60 ro rojekê jî zêde nabe. Piştî vê 60 rojî wê karê muqawemê projeyeke navdewletî û navxweyî be. Wan wisa ragihand, Ev yek, belê Îsraîl dixwaze vê yekê vê demê ji xwe re wekû derfet bibîne ku derbasî nava Lubnanê bibe, dagîr bike ku ne di jêr vê rêkeftinê de. Ez ne di wê bawerî de me ku rêkeftina 60 rojî were dirêjkirin. Birêz Hikmet Şehrûr şirovekarê siyasî payekê rasta xwe hîn ji Beyrûtê di gel me de bûn. Gelek spas bû.